Partiya Sosyalîsta Kurdistan, PSK, û Partiya Azadiya Kurdistanê, pak, roja sêşemê bi semînerek li Teşkîlata Amedê a PSK'ê Roja Alaya Kurdistanê pîroz kirin. Gelek endamên PSK û PAK'ê, rewşenbîr, nivîskar, siyasetmedarên Kurd û welatî beşdarê semînera pîrozkirina Roja Alayê bûn. Endamê Komîteya Birêvebir a Navendî ya PSK'ê Ramazan Moray bi munasebeta Roja Alayê Kurdistanê daxuyaniya hevpar a her du partiyan xwend. Bi sê şerîdên kesk, spî û sor di navenda jî 21 tîrojên rojê yên zer. Em bi sedsaliya Alaya Kurdistanê serbilind in. Alayê rengîn ne tenê sembola azadî, rizgarî û serxwebûnê Kurdistanê ye. Alaya rengîn ew sedsal e ku di meş û tekoşîna azadî û serxwebûnê de rêberiya gelê Kurd dike. Piştî ku tekoşîna xebat li Bakur têk diçe, Alaya Rengîn li Rojavayê Kurdistanê bi destê Xoybûnê tê bilindkirin û Alaya Rengîn di salên siyî de bi şewqa xwe li Çiyayê Agiriyê belav dike. Ji wir jî gihîştiye Rojhilata Kurdistanê. Her wisa komek ciwanên Kurd hevdeyê çileya pêşîn a 1945 an de Alaya Rengîn li Mehabadê li avahiya dadgehê ve daleqandine. Hat destnîşankirin ku Alaya Rengîn li Komara Mehabadê hem bû şahidê serkeftin û mizgîniya azadiyê hem jî Bû stare li yekemîn Komara Kurdî. Alayê ku Serokkomar Qadî Muhammed wek wek emanetek millî radestê Mele Mustafa Berzanê kir û bi şanazî li Başûrê Kurdistanê li ser parlamentoyê bilind dibe. Lêkolîner Ahmet Kanî jî di derbarê Alaya Kurdistanê de semînereka berfireh da. Demekê herî kevn a Zend bû, alaya Zend bû ku dibê yanî Ji xwe ji hemû Osmanî re qedexe dike. Lêkolîner Ahmet Kanî û siyasetvan Bayram Bozyel di derbarê roşa Alaya Rengîn de hizir û nêrînên xwe ji bo temaşevanên me parve dikin. Sembola hebûna Kurda ye. Divê her Kurd ji bo ala xwe canê xwe bide. Yanî ku dema em dibêjin yanî çewtinayê fehmkirinê ji xwe Kurda qasê ku qasê ku canê xwe daye divê Karim bêjim ji gelek nifûsê dewleta bêtir. Yanî Kurd her li ser vê ne û her ez di pêşerojê de jî dibînim Kurdistana gewre nêz e. Ew ê çê bibe. Çimkî Kurd bê navber dixebitin û wê dewam bike. Ez hêviya min pir xurt e. Divê Kurd li ser van sembolê xwe werin ba hev. Xwedî li van sembolan derkevin. Ji ber ku miletbûnî aliyê wî yê ewkê psîkolojî ye. Nîvê miletbûnî psîkolojî ye. Nirx in em bêjin tarîx in, dîrok in, ziman e, çand e, al e, şirûd e. Yani milet ji bo temamê miletan wisa ye. Yani al em bêjin dema bindestiyê de remza xebata azadiyê ye, dema serxwebûnê federaliyê de jî nîşana serweriyê ye. Hêjayê gotinê ku Parlamentoya Kurdistanê weke qedirbilindî di rûniştina xwe ya yazdehê meha 11 a 1999an roja hevdehê çileya pêşîn, roja ku Alaya Rengîn sala 1945 de li Dadgeha Mahabatê hatibû daliqandin wek Roja Alaya Rengîn îlan kiriye. Alaya Rengîn bi qurban pir ciwan û paqijî ye. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Îdarekirina Kurdistanê dihat kirinê.